Evro pêşesaziya Duhokê bi tewawî bûye cihê gazindeha şofêran. Ji ber xirabî û nizimbûna kualîtiya panzînê, ziyaneka mezin gihandiye trompêlên wan ku bi sedan şofêr neçar kirîne berê xwe bidene vî cihî. Ednan behs li trompêla xwe dike dibêjît, Ji ber xirabiya panzîna 750 dînarî ziyaneka mezin gihiştiye trompêla min ku têçûna çêkirina wê di navbera şeş heta heft wereqên dolarî ye. Yanî sakê sara min germ bû. Dîfra kaskê sot, dîfra pistinî lêdan yanî wer sara min hatî yanî mesrefayê gelek û gelek temen nêzîkî şeş heft teleqa dî sara min çî. Panzîn yanî em hez kin panzîneke pa û se hala re jî were şinî du saete sê saete here sirayê jî û were şinî sînaê. Xirabiya kualîtiya panzînê li Duhokê ziyaneka mezin gihandiye trompêlên welatiyan, bi corekî ku fuel pump û mekînên trompêlên wan ji kar ê xistîne. Seredana me gelek a kirî yanî gelekê hatîn cûra cûr in. Cûrê hey kaskêt e, cûrê hey pistin e, cûrê hey kiring e, cûrê hey makîne e, cûrê hey water pump e. Erê her yek cûra cûr in. Hemî arîştewan hemî cûra cûr in. Bes egerê bara pitir e bêt bo makîna zaf rind lef me bara pitir yê panzînê ne. Ev yek ya dû jî gele cara dê ne bes fîrma be, nûzer in, masfî ya tişt hemî pîs bin. Bo nimûne nûke me nûzerê divê torompêlê vegîn seyda. Ev e birine paqijkirinê. Teqrîben bêje heta heftê zereka dê lêşin. Me masfî vegire me teqneka safiya tê de. Gereka pîs e zêde pîs e banzîn. Ji layekî nebûna panzînê li parêzgeha Duhokê bûye egerê dirustbûna sira dirêj li panzînxaneyan. Ji layekî dî xirabiya kualîtiya wê ziyanên madî gihandîna trompêlan, mezaxtina parey li ser welatiyan zêde kiriye. Sîdat Hebîb, Nûçe TV, Duhok.